Yûsif Bablîs 58 salî ye, ji endamên herî pêşîn ku cih di nava Heyva Sor ya Kurdî de li Rojava girtiye. Bi pêketina aloziya Sûriyê re û dema ku şer derbasî deverên Kurdî bûbû, Bablîs pêdivî dît ku fêrî destekdayîna pijîşkî û saxlemiyê bibe. Min xwest herim di heyvê Sûr kevim ji bo perwerdeyê bibînim, ge ez bi vê miletî re, bi vê miletî me re, bi hemî milet re em alîkar bim, ez konibim bi tiştekî re bim, bi vê birîndarinoyê, gi birînê, gi çî ev van re ez konibim alîkar bim. Lê xebreta min jî berê hebû, ama di heyva Sûr a Kurdî de ez ketimekê ji 2002 de min 20 nebîst ez çûme tevlî wan bûm û min perwerde li gel heyva Sûr kir. Perwerdeyê îsafî bî, perwerdeyê leşmaniyê bî, perwerdeyê liqahê bî, perwerdeyê hemî vê kora min dikir, perwerdeyê temrîdê hemî ji min stêm derket. Piştî dagirkirina Tirkiyê ji Efrînê re û derbiderbûna gelê wê ber bi herêma Şehbayê ve, Bablîs jî di nava wan de bû. Li vê penagahê û bi saya xebata di Heyva Sor ya Kurdî de, Bablîs hîn jî alîkariya derbideran dike û xizmetên tenduristiyê pêşkêşî wan dike ku ew ji şeş salan de di nava zor û kêmderfetiyên derbideriyê de dijîn. Berê ketine vê tengiyê, em ketine vê şodirno, berê tengiyê dibînin. Molê xwe berdone, wek dibêjin qeysa lê dikevin, rûyê parçe dibin, der dibin û wek dibên ku vêga miletî xwe dibînim, zorok ne, kol ne, pîr ne, xort ne, keç ne, ketine vê tengiyê, ketine vê ewê, ez dixwazim bi can û rihê xwe ez fîdayî van kim. Lê çira, ji bo çi? Ji bo karê me yê hêvê sor karî însaniyetê, karî mirovtiyê, karî hemî tiribê. Karê mirovahî di rewş û demên aloz de roleke pir girîng dilîze ji bo alîkarî û hawerçûna bi kesên hewcedar û qurbaniyan re. Di roja navneteweyî ya karê mirovahî de Yûsef Bablîs bi roleke wisa radibe ku Bi zanabûna xwe ya pijîşkî alîkariya saxlemiyê pêşkêşî derbideran dike. Him jî bi dilgermî hêviya vegera Efrînê li cem wan geş dihêle. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.